والله روجا و بخیر هیویدارمون باشن ام نهاجی هاتن باجار حران باجاری که دیسا باکوری کردستانه به سر رحای و گرده باجاری که گلکی دیروکیه ام هاتن مال وان ین کمبت کد بیشن وک حران کمبت اولری شکل و شوایی که وانی پر معظم و دیروکی هیم نها هاتن لوی درین از خوازم چند جیان بوه بدم ناسین اوا میناکن و دو دنیای دا پر هندکن اوان خانیان وان کمبتان تی گوتن کو ج ایتالیا جی کسک هاتیه و وان شکل وان درخستیه اونها لی ایتالیا جی چند جین بوی رنگی هنه از خوازم چند جین و هجی بوه بدم نشان دا اوا جی میوان هنه جی کو میوان لی دبینن و ev derji odayên wanin lê tiştekî din yê balkêş heye li vê derê dibêjin ku ji hejde odayan pêk di heman demê de ciyê wanê ku heywanên xwe lê xwedî dikin heywanê xwe lê dixin hundir jî û ciyê wanê ku razanê jî hema nêzî hevdûne em bêjin aliyekî ji bo însan lê dijîn aliyê dijî wekî ku divînin li vê derê hê kaya wan li vê derê ev melêvên wan li vê derê ne ciyê nal û bizmar û hespên wan zînên wan li vê derê ne ev derjî ciyê ku heywanên wan lê dijîn û li aliyekî dijî ev jî mitbexa wan e yanî li kêleka axurê ciyê ku xanî ciyê ku lê heywan xwedî dikin axurê heywanan li kêleka wî jî mitbexên wan hene cî yani hundir pir hênike ya rast ev der mitbax û ciyê heywana bû axura heywanan bû ev der jî ciyê ku lê radzên û mêvan lê xwedî dikin tiştekî dinê deqekî ji ber ku biye şef dibe ku problemên ew ê çêbin lê ez dixwazim bi vî awajî nîşanî we bidim aha wedît heva malên heranê yên kümbet ku ji wan dibêjin kümbet heran kümbet evlerî ne êvara we xweş bimînin di xêr û xweşiyê de